تەماشەوانی هێژەبەری چەند ڕۆژە ئەس لە مسرێ بوو. ئەس لە قاهیرێ بووم، پێشەنگەها پرتووکا هەبوو. ساڵانە ئەس دەچم پێشەنگێ حازر دەبم. چالاکیەکی ناونەتەوەییە، gelek kes diçin têt hazir dibin ê vexwendî ê vexwendî, ê mêvan ê nemêvan. Ez çûm semînerekî min li İskenderiyê hebû, semînerekî min li Qahîre hebû û xwendinên helbestê hebûn ew jî li Qahîre. Kontakta me bi gelek kes sariçê bû, nivîskar û rewşenbîr. Li wê qunaxa şer û pevçûnên ku di navbera Qesedê û Hesedê û rejîma Colanî hebû. Di wê demê de ji mir vexwendin hat ku ez herim Şamê, pêşengeha pirtûka a Şamê, a rejîma Colanî. Min qebûl nekir. Min qebûl nekir, min red kir, yanî nepejirand û şert û rexneyên tund ji vê vexwendina hanê mir kir. Me dît gelek nivîskarên Sûrî, gelek siyasetmedar, nizanim çi berê xwe dan vê pêşengeha hanê a pirtûka. Me kesê ku çû wekî nivîskar û rewşenbîrên Ereb yan jî ê Kurd min rex nekir. Ez neçûm lê wilo bi min nexweş hat ku nivîskar û rewşenbîrên Kurd yan jî Ereb biçin vê pêşengeha hanê bejdar bibin wekî pîrozbahî, wekî geşbînî, wekî silav didin rejîma Colanî a kujer, a ku destê wê di xwîna gelê Kurd de ye, a ku heta roja îro Kobanê dorpêç dike, a ku êrişî gelê Kurd dike rejîma Colanî. Gelek kes gotin baş e ew Qesedê û Hesedê li hev kirin, siyasetmedar li hev kirin, enê kes çûban rûnişt siyasetmedar çi dikin bere bikin. Ême ez wekî nivîskar, wekî rewşenbîr xwedî helwestekî exlaqî me ez neçûm û ez naçim. Dewleta Tirk jî min ban min bike ez naçim. Ez naçim pêşengeha pirtûka a dewleta Tirk. Ez naçim çalakiyekî çandî a dewleta Tirk. Lê eger çalakiyekî Kurda hebe, di hindirê Sûnorê Kurdistana Bakur de çalakiyekî Kurda hebe, xem nake. Mînak ez bêjim, yanî Avêsta, weşanxaneya Avêsta, weşanxaneya Doz, weşanxaneya Lîs tiştekî çê bikin. Di hindirê Bakurê Kurdistanê sersera serçava ez ê biçim. Ez ê hazir bim wek nivîskarekî Kurd tevlî çalakiyekî Kurda dibe. Lê ez naçim tevlî çalakiyekî ku MHP û AKP li pişt wê be ez naçîme. Çalakiyekî ku Ixwanil Muslimîn li pişt wê be ez naçême. Çalakiyekî ku rejîma Colanî organîze bike ez naçême. Wekî helwestekî rewşenbîrî, wekî helwestekî exlaqî ez ne siyasetmedar im. Ez xwe wekî hêza çareseriya siyasî ji meseleyê re nabînim. Hinek kes hene dibêjin wala problem li Şamê ye, çareserî jî wê li Şamê be. Mala min ê yanî te Şemê biraz e wîcan te dibê qey te ji mir tiştekî ku kî nizane ku problem li Şamê û çareserî ma çareserî wê li Ercentîn bi wê li Şamê be. Qaşo yanî tiştekî nû keşfekî kiriye. Çareseriya wê herî ji mir çareser bike. Enê kes ku Qesede û nizanim çi û hemû û serokên Newewî û Tewtewî çareser nekirin wê rewşenbîrê hêja wê here ji me re çareser bike. Ême ez neçûm û hinek nivîskarên Sûrî, ê Ereb, ê Durzî, ê Elewî neçûn. Vê pêşengeha hanê boykot kirin û rexne jî kirin. Kî çû? Kî çû? Nivîskarê Kurd, romanivîsê Kurd ê bi nav û deng Candost çû. Çû wê derê
و عفرین دبن داگرکریه دولتا ترک ده و دبن داگرکریه حوال جولانی و سریکانیه دبن داگرکریه حوال جولانی و حقا و بری هینا خوینا کردن مین لاشرفیه و شیخ مقصود زهانه بیه چو اوجی چو پیشنگه ها پرتوکا آن رژیما جولانی که دولتا ترک لپشته چو و عفرین دبن داگرکریه ده و کوبانه جاندوز عموده اصل خوش عموده لکوبانه مزیمی ادم خیلی کوبانه جی چه بیه لبه اصل خوش عموده کوبانه دبن دور پیش کرنه ده و قاش و رومانک لسر کوبانه چه گریه و ایریشین کسین تندرو لسر کوبانه که و کسین تندرو ایک و ایریشی کوبانه کرن نها لشامه در سلط دارن نها شامی و پیشنگه پرتوکا ارگانیزه دیکن ایکو ایریشی عفرینه کرن که او رومانا ما مستیه لسر عفرین نفساندیه ایکو ایریشی عفرینه کرن و عفرین داگرکر کرن و مالین خلقین عفرین کوچبر کرن و تالان کرن و ما مسته لسر عفرین رومان نفساند نهاده چه پیشنگه ها پرتوکا که ابو عمشا ای داگرکرین عفرینه لوی دری وی هرج مر چاره سر بک وی هرج مر ابو عمشا اقناع بک ابو عمشا تل عفرینه چت کت تن حق بو تشو عفرینه داگر کر بپشتگیریا رژیما جولانی و بپشتگیریا رژیما ترکا و نظامچ ما مسته قراسه ای گوبگوبه رومان نویسی بناو دنگی ناو نتوی این نتوی و این نظامچه پشتا خدا گلی کرد پشتا خدا شهید گلی کرد پشتا خدا بریندار گلی کرد کوچبر و پنابر گلی کرد و بری خدا برجواندی خو به رژیم جولانی کی جروی مسئله هانه خوش کرد کی نگیوی شمتاند او خواه یعنی نگیوی شمتی یعنی لی ای کوریجر بکر یکی از ویناز دکم ناوی بی احمد معاذ يعقوب أغلو جگوند دورا قامشلوی حوالی اخوان المسلمین اب احمد معاذ يعقوب أغلو 10,000 و دهات از ویناز کم دما از آپوچی بوم از چوم انستوتیا کرد الاسطنبولی دما سروکاتیا سامیتان و اسمه هونی وکل جم مالا سامیتان از مامه و شاغي افيا دهات منت زاني ديمكي افيا جاسوس استخبارات تركاب دهات انستوتيا كردي منت زاني حوالي اخوان المسلمين منت زاني يعني كونتاكت ام بير حبو لفي داويه جمر بدبيجه بري چند مها جمر دبيجه بري سالكي تشتكي ولد ويقونا غيده اف احمد معاذ يعقوب اوغلو دبيجه والله بارتيا منا سياسي هي واز بومو وطنداش از بومو همولاتي دولت ترك وما بارتيا كي سياسي چيكريه احمد معاذ داود اوغلو وي بپاراشوت آنين يكرنه بش كردي de ajansa نوچه آسانا بلکه بش کردی ajansa نوچه آنادolu جید شغلی از نزانم از و نزانم يعني لی از نها او اشکره دبیجه يعني ajansa نوچه آن رژیم جولانی آن دولت سوری آن نها او برپرسیوی او جاندوست حواله هم جاندوست جیر خوش دکه لکردستان عراقی رياوي فدك او جي ريا جاندوست للشامي فدك بيروز بن لهف حزار خيري شافدو ببينن يعني انا كسبش والله وشان كلو ذكرى شي يعني حسودي كلو السر شي بحسدم هاي خولي سر السر شي بحسدم يعني چيش مچيتر يعني سر آستان ناسكرنا نوا جهانا عرب ده هماز ویش ور به اشکره بیجیم یعنی سوندا والمتنا خلاطي مور قرتن اوي نقرتيه وبقاسي از نابش مش زيادتر لي بقاسي او تي ناس كرن اشي تيم ناس كرن باشه
وجێ زێدەتر ینی ئەس ناوا ڕۆژنامەگەریە عەرەب de ینی زێدەتری 10-11 ساڵا di ڕۆژنامەیەن وەکی ئەلحەیات من نووساندی ئەوی چی کردیە ئەس سەروی چی بحەزم فەیدەیە ku ji apoçiya dîtî ez çend meha di medya apoçiya de xebitîm û ez apoçî ew zêdetirî 2 sal 3 sal 4 sal di nava medya PKK de mayî can dost feydeya madî û manewî ji apoçiya dîtî min nedîtiye ew dehqatî min feyde dî eger hoşeng gozê feyde dîtibe can dost dehqatî min feyde dîtî ovar hazirin yenî Helîmo jî hazir e Newafo jî hazir e Tarık Hemo jî hazir e Ajdar Şêxo jî hazir û berebêjin kî bêtir ji apoçiya feyde dîtî çû cem Ebdilhelîm Xedam ji ber ku pereyê wan bêtir bû xwe çiran ji bo ku cîkî xwe di nava medya Kurdistana Başûr bibînin û wa dît yenî ez çî bihesidim çûnawiya Colanî çûnawiya cem Şamê çûnawiya cem rejîma Colanî ji min re hat û min qebûl nekir û min şermezar kir temaşevanê hêja ev romana biraderê me yê hêja nivîskarê me yê hêja li vir Memer Amin yanî rêyekî ji bo evê amin ji bo kesên penaber yenî lê di hindir de Efrîn li ser qabê li bergê wê Efrîn tune di hindir de Efrîn de heye di hindir de Efrîn de heyî temaşevanê hêja baş e di rûpela heftê û yek ez ê bi zimanê erebî jî li ser vê mijarê rawest tiştên di vê romanê de hatî gotin nayê tercüme kirin zimanê ku hingî pîs hingî dijûn hingî rexneyê li nivîskarekî Kurda dike di vê romanê de nivîskarekî li ser Facebookê postekî nivîsandiye dibêje silav ji artêşa erebî Sûrî re ku hatiye zeytûnê Kurda biparêze ji qirêj û gemara dagirkera mebesta vî nivîskarê hanê dagirkerên Tirk û kirêgirtî û çeteyên dagirkerên Tirk evî nivîskarê hanê silav dişîne ji artêşa Behs re ev roman di 2019 de hatiye hatî çapkirin salekî piştî dagirkirina Efrînê hêja can dost li vê derê li ser navê leheng namûsa vî nivîskarê hanê talan kirî namûs pê nehiştî şeref û keramet pê nehiştiye yanî ez çi bêjim ez fedî dikim ji werê wergerînim zimanê Kurdî heyfa we heyfa Xanî TV ez vê paragrafê hanê wergerînim zimanê Kurdî ji bo raya giştiya Kurd nas bikin bi çi şêwazî can dost rexne li vî nivîskarê han kir di rûpela heftê û yek tenê ji ber ku vî nivîskarê hanê postekî nivîsandibû silav şandibû ji artêşa rejîma Sûrî re a Beşar Esed ku were Efrînê biparêze ji dagirkerên Tirk û çeteyên dewleta Tirk tenê postekî niha can dost pişta xwe da Efrînê û da gelê Kurd û da Kobanê û da hemû tişt berê xwe da kî ne rejîma Beşar Esed ji rejîma Beşar Esed pîstir genîtir ku rejîma Colanî a selefî a cihadî a faşist a terorîst a nizanim çi yanî ev paragrafa ku niha can dost nivîsandî di vê derê de ez nikarim wergerînim zimanê Kurdî ez ê belav bikim û bere nivîskarên me ê Rojava ê wekî din wergerînin ji bo xelkê me yên Bakur nas bikin bê ev çi mal e nivîskarê me heya çi derece wilo xwe erzan dibîne xwe reben dibînin xwe mihtacî rejîmekî wekî rejîma Colanî a dagirker a faşist a terorîst dibînin
ev nivîskar bi vî rengîne. Yani kas çi bêjim temaşevanê hêja. Ez behsa xapû bikim, ez behsa candost bikim, ez behsa kî bikim, ez kî rexne bikim. Mixabin em di rewşekî wilo de ku yanî erzanî xwe erzan dibînin, gelê Kurd erzan dibînin, doza gelê Kurd erzan dibînin û tişta de nepexînin û tişta mezin dikin. Colanî nizanim ji Beşar Esed çêtir e, colanî hinek mafê Kurdan nas kiriye. Kuro hey xwelî ser mafê Kurdan nas kiriye, lê bi qasî ku colanî gelê Kurd kuşt, bi qasî ku colanî gelê Sûrî kuşt, Beşar Esed Kurda nekuşt. Beşar Esed dîktator, Beşar Esed faşist, lê colanî pîstir. Eger Beşar Esed pîs be, ev ya pîstir e, faşisttir e û ev ya colanî hîna xulamekî cem Tirka. Tu diçî cem colanî ana sibe candost here cem Dewlet Baxçelî. Kesek nikare wê bêje ma çima ez neçim cem colanî, cem Baxçelî. Abdullah Öcalan diyarî û silav û tişta ji Baxçelî dişîne ez çima neçim? Oportunîst bi vî rengî ne. Tim ji xwe re li bihaneya digerin. Ji bo helwestên xwe yên sîsto pîsto, ji bo erzaniya xwe li bihaneyekî digerin. Qesede û colanî li hev kirine, nizanim ene kesekî bi colanî rûniştiye, ez ê jî herim rûnim. Ez ê jî herim rûnim. Ême ez naçim. Ez naçim. Ez wek nivîskar ez naçim. Belkî ez şaşbim, belkî candost rast. Dîrok zanim. Dîrok zanim. Lê ez xwedî helwestekî rexne gêrîme, ti carî doza gelê xwe ez danayînim ser bazara danûstendinê û ji bo bercewendiyê xwe yê şexsî. Ez li Kur bim, ez Kurda diparêzim. Li Misrê ez Kurda diparêzim, li Tûnisê min Kurda parast, li Dewha min Kurda parast, li Îmarat, li Şerîqa min Kurda parast. Ez tim Kurda zê. Gelê min e, nasnameya min e, ez ça wilo wan pir rehet bû, min jî dikarî qebûl bikirana. Pir rehet, pir hêsan. Ez biçim Şam, rêya Şamê yanî qaşo li pêş min girtî, mana ji min şandin. Min qebûl nekir. Ew ne cihê min e. Cihê min di nava gelê Kurdayê. Cihê min Xanî TV. Cihê min dilê gelê Kurd e. Ne maseya colanî